Celsa ewilî ye îro çêbûye roja lehdê ye. Hemû kes hazir e ji hemû cihê Sûrî hatine. Îro roj celsa ewilî bû. Celsa ewil reîs întîxab kirin. Reîs derket yek ji ehlê Hesekê. Înşeallah wê ji hemû welatê Sûriyê re kar bike ne ji Hesekê tenê re. Întîxabatê wan a maşallah wek dibê serbest in, demokratî ne, kes tedexul nekiriye heya ana. Ê navê xwe reşihandin, navê yî pir bûn ew derket. Ê ê din naib ew jî wê eynî şekil be. Ê navî na pir bin wê naibê ewil be, ê navî na bin re be wê naibê didwa be. Piştî wê na em ê bên ser Emîne Sir hê dest pê nekiriye. Wilo derbas dibe roja me, roja ewil e ji bo ji Meclîsî Şe'ba a Sûrî celsa ewil îro dest pê kir. Înşeallah bi selametî xilas bibe û bi kêf û xweşî. Piştî întîxabatê me xilas bin, bernamecê me xilas bê, înşeallah rojê tên de em ê nîzama daxilî deynin ji bona meclîsê, nîzama daxilî ku li ser bimeşe, ev meclîsa hanê sîh mehî wê dewam bike. Xeyrî wilo jî Yanî qewanînin hene divê bên guhertin, qewanînin nuh wê bên nedanîn, destûrek nuh wê bê danîn ji welat re. Ew destûraya pir muhim e leeno piştî tehrîra Sûrî ev destûraya ji me re pir îhtiyaca me jêr heye. Vê destûreke nuh bê danîn di riya Meclis Şe'b re.